Diyarname.com nivîsên qunciknivîsarên xwe li ser rûpela xwe ya YouTube bi deng jî diweşîne. Omer Dilsoz nivîsî li gel hin ramanên taletirş. Hogir Berbir nivîsî li Berxbotanê malbatek şeva bahara. Amûdî nivîsî yek ji tiştên gelekî zehmet bû. Ji malbateke xanedan a Alman bû. Piştî lîse qedand bi piştgiriya bavê xwe biryar da li. Ev bajarê danzdehan bû ku ji bo danasîna çapa almanî ya romana xwe 99 morikên belavbûyî. Meleka bi heşekî xaçerêk ji bo ruhê Mîr Celadet Jean Paul dibêje. Xwedê komîsyon çêkirin, gelo Kurdan çi kir? Nivîs cihê. Mekan û şiîr. Bav û kalan li şevbihurkan. Bila ronahiya rojê bi te re be. Ji bîr neke tûrikek mezin bixwe. Çend têbînî, Lîsteyên Baroya Mêrdînê yên salên 1971, hezar. Vê şevê atmosfereke ecêb heye. Kesek tune li kuçeyan, herkes li mal. Bibin aboneyê rûpela YouTube ya Diyarname.